Pêşkêş kiriye. Yanî di alî ziman de ziman li gorî em bêjin ewa xwe hinkî devokî ew bîye. Yanî em bêjin. Devokî jî zor nede ziman yanî em bêjin rehet rehet. Rehet e yanî pir Ne bin ne bin pir hestpariyê de ne pir em bêjin çawa bêjin teknîkekî yan jî yanî edebî tam tam edebî teknîkekî edebî bîye. Yanî min hemû ewê wî çîrokên wî yeko yeko dikarim bêjim li gorî honandina edebî xweş honaye û pir jî zêde ew jî nekiriye yanî mesela nav weka em bêjin hêla polîtîk nekiriye navê ha. Lê hema Pir polîtîk e. Min got pir polîtîk e. Lê qet ew nekiriye. Yani ji xwendekar re jî ye. Yani mesela tu dixwînî tu mêze dikî Kurdistan e. Yani behs behsa welatê me ye. Kurdistanê pêşkêş dike. Kurdistanê bi alegorîkî wisa pêşkêş dike. Wisa alegorîk pêşkêş dike ku me tem kî jî xwendekar tem jê digire.